Silav û rêz. Hêjayan nizanim dengê min dihevît an ne. Hevalê têjayên hemî bi xêr bên ser çavayek bêk. Bi rastî jî ez wekî cara dî demê dest babetî bikem ez eger bi lêborîn be ez daxwaza lêborînê dikem neşêm bi xêrhatina heweyên hêja bikem. Divê hûn jî li min negirin ji ber ku babet semînar e ne ku danûstandin e. Semînar jî vê dibête gihandin babetekî gelekî giring ev rûkeyê hey û hindek pêzanînên gelekî ji hejiyê ev rûkeyê teyn divêtin komelgeha me bizanît bi taybet em li Herêma Kurdistanê gelek hizr û bîrên kevneperestî û dijayetî têne çespandin li ser miletê me ew jî bi rêka Babetekî dibêjinê et-tehekkum bil-uqûl anku kontrolkirina mêşkî. Li vê derê dîsa jî em serê xwe bo şehîdên xwe diçemînîn, silav û rêzê me ji bo zaroyên wan û hevjîn û xêzana wan, silav bo deyk û babên şehîda, silav li bo hewe hemiya, silav bo xelkê Kurdistanê tev. Hîvî û umêdêt min ji ji Yezdanê dilovan ew in ku Kurd bi hêz bikevin, jîr û zana bin, bi pêzanîn bin, xwendevan bin, zengîn bin û azad bin. Çunkî bi rastî jî azadî serpişka hemî karekî ye di jiyana mirovî de, eger mirov yê azad nebît neşê çi kara biket. Di vê dirkê de min divêtin ez di vê semînarê de bijme heweyên hêja, hevalên hêja babetek heye an jî layenek heye evroke desthilatê li dinyayê hemiyê diketin dibêjine wê desthilatê masonîzm. Masonîzmê de projeyek heye dibêjine wî projey ew projê gelekî mezin dibêjine wî projey Tîşka şîn anku Eşua El Ezreq. Ew tîşka şîn çar projêt mezin bi xwe vedigirîtin û ew proje yek ji wana dibêjinê hologram, yek ji wana dibêjinê El Kimitrêl, yekî dî dibêjinê Harp yê Et Tehekkum Bi Teqs û yê çarê babetê me yê evrûke ye dibêjinê Mind Control anku Et Tehekkum Bil Eql. Ev e projeyeka masonîzmê ya geleka kujek e di Rojhilata Naverast de evroke tête bi cih înan ji layê serok û rêberên diktator. Lê mixabin ku ev e çend sal e li dîv êk hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê ew hikûmetên êk li dîv êkê yên Herêma Kurdistanê jî vî projeyî bi cih diînin û vî projeyî bi rê ve diben ji bo birêvebirina xelkê Kurdistanê. Bi rastî jî ev e Karesateka geleka mezin e. Ji ber vê çendê jî min divêtin ez vî projeyî anku meşrû'ê yê masonîzmê bideme pêşçavkirin kanê ev rûke çawa hikmeta Herêma Kurdistanê bi taybet em behsê hikmeta Herêma Kurdistanê dikin çunkî em di nav wê de dijîn. Çawa hikmeta Herêma Kurdistanê me bi rê ve dibe, çawa hikmeta Herêma Kurdistanê desthilatê li ser me dike, çawa hikmeta Herêma Kurdistanê Mamosta bê bêy miaş diket, bê rêz diket, lawaz diket, bêy hizr û hest û hizr û bîr diketin. Çawa Hikûmeta Herêma Kurdistanê axa tîn te pêş, çawa Hikûmeta Herêma Kurdistanê melat tîn te pêş û piştî hingê dikete kandîdê xwe û berev perlemanî dibetin, çawa Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwendingehên ehlî peyda kirîne, boçî Hikûmeta Herêma Kurdistanê moçe û miaşên xelkî nadetin, Boçî û boçî û heta dîmahîkê ev e çend xalekên di projeyê Şua El Ezreq yê masoniyê de ew ê dibêjinê mind control anku et tehekkum bil uqul anku kontrola mêşkî anku kontrola. Eqlê yê yê civakê û û û komelgehê. Ev projê henê bi rastî gelekî metirsîdar e, ev projê henê gelekî yê yê kujek e û diviya ev hikmetên me yên êk li dîf êkê yên Herêma Kurdistanê ev projê henê bi cih neînaba û bi kurdayetî û bi bi dilsozî hatibane em birêvebirbayne û hikmeta Kurdistanê birêvebirba lê mixabin Ku heta vê gavê ev hikmetên êk li dîf êkê ev proje he bi cih înaye. Lewma jî daxwaza min ji Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê jî dîsa ew e dest ji vî projeyî berden û evî projeyê kujek dijî miletê xwe bi kar neînin çimkî eve ev proje henê yê hatiye danan ji bo wan welatên yên diktator lê Û ev diktatorên henê bi vê rêkê miletê xwe bi rê vediben. Lewma jî eger bêto em hizrêt xwe bikeyn di salên heftêya û heştêyan de wextê hevalek di vî serdemî de jiya bîtin di di vê di vê semînarê de yê amade bîtin ew dizanît ka Saddam Husênî bi çi şêwe Milet bi rê ve dibir. Bi milyara dolar panzîn û gaz difirotin lê 5% bi tenê li Iraqê hemiyê serif dikir. Belê milet bi dîv sira xazê ve û ya gazê ve û sira hêka û sira şîrî û orizdî hebû hîngê markêtek bû digotinê orizdî cigaret hatine wê dirkê û tiştê faxir dihate wê dirkê û yê erzan bû. Xelk bi dîv wê sirayê ve mijîl dikir heta Ku xelk bê teşbîrkirin di bin di pişt perdê ra çi heye û ew çi dikin. Lewma jî evroke li Kurdistanê jî eynî vî projey Mind Control yê tête bi cih înan ku bi destê desthelata Kurdistanê û eve kareke naête qebîlkirin û eve karekî kujek e, karekî gelekî xirab e. Ev bi rêka vî mind control anku kontrola mêşkê me, mêşkê xelkî bi rastî jî bûye sebeb û egerê peydabûna qeyran di dîv qeyranê de ku em qeyrana ve mijîl bibîn û xwestekên xwe ji bîr bikeyn. Di vê dirkê de min divêt ez bêjme heweyên hêja ku kengî ev projê mind control peyda bû. Di sala 1930 ê de li ser destê zanayet Nazî anku ew ew zanayet hîngê jî masonîzmê teslîmî Hitlerî kirîn û Hitlerî mifa jê dîtî ku projeyekî li ser tecariba tecariba li ser projên yên cûrawcûr yên kujek bikin li ser xelkê dijî hizr û bîrên xwe. Wate eger êk nazî nebîtin dijî hizr û bîrên nazîstê rawestiyêtin, evî kesî siza bidin û evî kesî bînin tecariba li ser bikin. Êk ji van tecariba hingê mind control bû anku tehekimê di çawa bi eqlê vî kesî ketin. Piştî herba alemî hatiye ya duê hatiye Hitler tê de hatiye şikandin, yekser ev kesên henê Hingê Hitlerî ev xelket îna meselen eger êk li ser hizr û bîrên naziya yê siyasî neba an jî qereç hebûn digeriyan ew qereçe digirtin înan tecrûbe ser dikirin an jî piştî şer dest pê kirî êxsîrên îngilîzî û emrîkî û hevpeymana înan dikirine di vî van meeskerata de an van kempa de û ev tecaribê mind control li ser dikir. Belê piştî Hevpeyman bi ser ketîn cengê cîhaniyê duê da sala dîmahîka cengî de yekser çûn ev bi eskerê tenê girtin û ev zana û alimê vî projeyî radibin hemî li gel xwe birin û birine Emrîka û li Emrîka ew şnîka perwerdekirin li ser ku berdewamîkirina vî projeyî Û projeyê wan gelek berfirehtir lê hat. Proje dana bi navê MK Ultra. MK Ultra gelek zanayên cîhanî ku zanayên zanista ya derûnî û zanayên yên yên zanista komelayetî û gelek biwarêndiyên jiyanê ve bi xwe ve girtin û hemî lê kom ve kirin. Û ev proje jê derê xist evê vê gavê ez dê pêşkêşî hewe kem dibêjinê Mind Control. Mind Control ka dê çawa tehekimê şe'bê key, ka dê çawa tehekimê komelgehê key, ka dê çawa desthelata xwe berdewam key, ev karê henê çend xalekî gelek giring in, gelek pêzanînên yên yên ciwan û û rêk û pêk û akademî ez dixwazim bo heweyên hêja pêşkêş bikem da ku hîn bizanin eve çend sal e Hikmeta Herêma Kurdistanê bi çi şêwe me bi rê ve dibet? An jî. Ew hikmetên diktatorên yên yên bi taybet yên Şerqil Ewsat bi çi şêwe miletê di xwe bi rê ve diben. Eger em bêt û temaşa keyn bes min diviya ez daxwazekê li hewe bikem berî em dest bi bi babetî diristî bikeyn. Ez ji dil dixwazim ku hîn vî babetî şêr biken û hevala gazî biken û vî babetî belave biken da ku pitir dengê me bigehîtin û ev babetê henê gelek di berjewendiya miletê Kurd da ye ku miletê Kurd hişyar bibît bi rêka vê layfê ve an vê semînarê ve ku em bişên pitir pêzanîna bigehînîn û ev pêzanînê te bigehne desthelatê ku desthelat bizanît ku em dizanîn ew yê xedrê li me diken ew yê bi rêka mind control tehekimê bi eqlê me diken û me qeyran dîv qeyranê ve mijî diken heta ku wireya me û esabêt me bêne xwarê û em piştî hîngê neşên daxwaza mafên xwe bikeyn. Li vê dirkê de min divêtin ez berî her tiştekî dest bi gotinekê bikem demê mirov hez bike tehekimê bi eqlê xelkekî biketin vê dirkê de em dê pêdivî bîn ku ew desthelate an ew hizbe hindek kirêgirtiya bi xwe peyda ket an hindek sîxura bi xwe peyda ket an jî em pitir çên bêjîn hindek melaq û mastawçî û dîvelanka bi xwe peyda ketin. Ev babete jî gelekî giring e ew kiçeka Emrîkî ya hey dibêjne Kathy O'Brien. Ew ewê pertokek li ser vê kadê çawa şêy casûsa bi xwe peyda key û bi dest xwe veînî. Pertokek ya hey bi navê Wilayat Xeybûbet El-Wilayat El-Muttehide El-Emrîkîye. Her kesekê vê vê pertokê bixwînîtin dê gelek li ser Jiyana ya dewletên diktator ku wextê tên bi xwe casûsa peyda diken û bi çi şêwe destkariyê tê da diken û heta teeruzî şeref û namîsê tû dibin heta bişên gelek kara pê bidene kirin. Lê li Evrokel Kurdistanê jî em dibînîn ku gelek kes hene piştgiriya vî bernameyê diken û ev bername yê kujek e û ev bername ne di berjewendiya miletê Kurd da ye. Lewma jî desthelat dê rabît bi Peydakirina hindek kesa ew kese jî ew mirove ne ewên ji siyasetê şarezaya wa hey an jî xelkek hey an jî li dewroberên xwe kes û kar û mirov heyn an quwet hey an jî zengîn in an jî şareza ne di siyasetê de. Hikmet an desthelat dê rabît bi milyona para serf ket da ku vê vîr new'ê mirovî bi dest xwe ve bînît û bikete êk ji xwe û bi rêka vî mirovî dêşnîka î'lamê bi xwe ketin, ragihandinê bi xwe ketin desthelat û ev kesê henê dê di hemî dam û dezgehên ragihandinê de yê azad bît û hemî dergeh dê bo wî vekirî bin da ku ew bişêt pitir di rêka vî van dam û dezgehên ragihandinê de xizmeta desthelatê biketin û ev desthelate bernameyekî hey ew ê dibêjinê Hendesetil Uqul li Îdaretil Şuûbî wel Mujtemaat, Endazyariya mêşk an endazyariya eqlî ji bo îdarekirina komelgeh û civaka. Ev bername hep rêka van sîxur û xwefiroşa ve têtin û her wekî em bibînîn ku kesek dêyet li ser televizyonê bo me li ser Kurdayetî axivît û dê behsê desthelatê ket û dê medhê desthelatê ket û û dê pê da çîte xwarê û dê bo me wel desthelatê ket wisa hesib ket ku em nizanîn desthelatê meaşê me yê dibirîn ku em nizanîn desthelatê em ê dibirsî kirîn ew nizanît ku desthelatê em yê qerdar û kirêdar kirîn ew nizanît ku em pêşmergeyî ne di çepera de eve şeş heyve me mûçe wernegirtîne ew nizanin û nizanin Belê dê dubare ken û dubare ken û dubare ken heta wê direwa ew diken di mêşkê min û te de an komelgehê de bibîte rastî û mecbûr în ku vê rastiyê qebîl bikeyn çunkî li vê dirkê tiştekî hey min divêtin ez bêjim eger te bêtin tu kesekî qaneh bikey Du du xalê gelekî giring lazim in êk ji van xala tikrarkirina gotinê û ya duwê dem. Dem û tikrarkirin wel te diketin ku tu dîmahîkê rezamendiya xwe li ser wê xeletiyê berbelav bikey an jî ku tu wê xeletiyê qaneh bibî û razî bibî. Wekî çawa mînakekê dê bêjim. Eger bê tu sibahî an jî vê gavê germ bîtin heta ve û heta veka geleka germ e û kiça te ya biçîk bixwazî biçî te ji derve. Tu dizanî ku biçî te ji derve dê leşê wê sujîtin, dê ser û çavêt wê reş bin, bo wê nexweş e, îhtîmal e tûşî hindek nexweşiyên yên yên pîstî bibin. Tu hez nakey biçî, dibêjî ne kiça min germ e ji derve neçe. Belê piştî pênc deqê dî kiça te dê dîsa bêjte te babo min divêt biçime ji derve tu dîsa naxwazî. Piştî deh deqîqê dî dê dîsa bêjte te tu her naxwazî biçîtin. Dê dem borît û dê tikrar ketin. Wextekî te hindî deyka wê an xwîşka wê ya mezin jî gote te dê hema bihêle bila biçîte ji derve hema çi diket bila we biket. Hema te hindî tu jî qane bûyî ser axiftina wê. Dem û dubarekirin dê te qane ket û dê te razî ket ku tu wê ku ew kiçe biçîte ji derve û biçîte ji derve ya xelete jî bes çinkî Tikrar û dem bo te peyda bû lewma jî tu mecbûr kirî li ser wê biryara xelet tu biryarê bidey û ev kiçe biçîte ji derve. Lewma jî televizyonê di Kurdistanê de an di ragihandina Kurdistanê jî de hindî hind bo te direwê dubare dikin û û rojnamê de û radyonê de û televizyonê de û îlanata de û ne kenalekî û ne dua û ne rojekê û ne sêya ev direwa her dîmayekê dikevte di mêşkê mirovî de û di mêşkê mirovî de dibîte rastiyek. Lewma jî li ser gotina wan kesên kirêgirtî û û Xwefiroş mirov li direwêt wan a bo mirovî dibine pêzanîneka xelet bes mirov mecbûr bît ku wê pêzanînê werbigirîtin û eve jî bi rastî jî karesateka geleka mezin e di jiyana me de. Xaleka dî geleka giring ya hey min divêtin ez bo heweyên hêja bi deme perçavkirin ew jî hebûna serokekî An jî bi rêka van kesa dê serokekî kene kene sumbul û dê kene dê kene welat, dê kene ax, dê bi alay ve girêden, dê bi netewî ve girêden, dê serokî welê ken ku tu Kurdistanê bi rêka vî serokî binyasî, dê weken ku serok mirovekî bê rike bere, serok bedîlê serokî hema nîne û serok kî bîtin bila ew bît merema min ne kesekî destnîşan kiriye. Eve ev proje li welatên diktator ev projê tenê tên û berdewam dibin. Lewma jî li Kurdistanê jî ev tiştê henê yê hey û û ev karê henê dubare û berdewam bîtin. Û wetken ku dibêjin serok xemxorê vê vî karî ye û dibêjin serok xemxorê yê hewe ye û dibê serok û dil dîwanekê hozanek bête xwandin serok dilber wê hozanê kete girî û ew xwe Ew karesatê bi serê te hatîn wek komelge hemî li ser li bin sîbera wî serokî wê desthilatê yêt hatîne serê te û di vê vê dirkê de dîsa dê bo te hindî dubare ête kirin dê wel te ken ku tu îbadetî bo vî serokî bikey û tu vî serokî bi serokê xwe bizanî û te vêt û nevêt. Bi vê rêkê jî du du şêwa an du rêka dê Serokî di hizr û bîrên te de kene serokekî netewî û serokekî gelekî mezin ya êkê bi tirsê ya duwê jî bi kirînê, bi parey. Komelgehê yê yê xwarê dê bi tirsê serokî kene serokekê netewî di hizr û bîrê wî de kek û kesek nîne ji wî zêde û û kesên burcuwaz û zengîn û axa û şêx û mela û ev evên tebeqa mezin an bilindtir Dê bi milyona para denê û dê para lê mezêxin ku ew kese bi kes û karê xwe ve û miletê xwe ve hemî bête di bin sîbera vî axayî ve an vî şêxî ve an vî begî ve û şnîka ev begî henê miletê xwe, xelkê xwe, eşîreta xwe xirekê bikete di bin sîbera vî serokî ve û kesekê nenyasin ji vî serokî pêvetir. Eve Ji bo hindê ye da ku ev seroke bi vê rêkê bişêtin hendesa ya ya mêşkî li ser me biket anku endazyariya mêşkî ji bo îdara mêşkê me yê ya mêşkê yê yê komelgehê û û civakê. Û eve jî bi rastî karekî yê ne yê asayî ye, karekî ne yê dirust e û bi rêkeka dî jî ya hey wextê miletek Berev bêhnvedana gelek çîtin. Etlêt medresiyê teyn roja deykê ya danay roja babê ya danay roja cilkêt sor a danay valentine ya danay û heta dîmahîkê ji bilî newroza hey ji bilî rojêt netewiyê teyn ji bilî gelek aheng û û hefilata dê peyda ken. Bi rê va bi rêka va ahenga dê wênê serokî danin gelek mezin in û dê strana bêjin û muzîk bêjin ev muzîka he û ev stranê he hemî dê bejn û balê serokî ê te danê ku tu vî serokî mecbûrî van strana jî ji ber bikê hindî di mêşkê te de dê êne dubarekirin lewma jî bi vê rêkê dê dê wel mirovî ê mirov hind bêzar bît dîmayekê ku vî serokî qebîl bike tê baş bît an yê xirab bît Li dev xwe bibîte kesekê, li dev mirovî bibîte kesekê netewî. Lewma jî di vê dirkê de divêtin em xwe nexapînîn, ew evroke hikmetên me yên êk dîf êkê heta vê gavê em yê dixapandîn û bi vî rêka mind control anku kontrolkirina mêşkê jivakê û qeyran li dîf qeyranê ku dê vê gavê bo hewe behsê gelek qeyrana kem. Û bi rêkeka akademî ya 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 dokumentkirî ku bo hewe bawerî çêbît ku bi vî şêweyî hikmet ya me birêve dibet û desthilatê li ser me diket. Ji ber vê çendê jî hindek xalên dî yên gelek giringê heyîn. Min divêtin ez bêjime hewe ku ya êkê Hikmet anku desthilat dê hindek kêşe û arêşa peyda ketin û ev kêşe û arêşên henê ji layê hikmetê ve û desthilatê ve yê hatîne peyda kirin û dê wel dê wel te ketin ku tu bi rêka dîsa careka dî daxwazê ji hikmetê bikey ku ew bo te çareseriyê bibînîtin. Meselen mînakekê ez bêjim Hikûmet di hindek biryara detin û ev biryarê tenê ne di berjewendiya gel û welat de ne. Ev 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 biryarê tenê ne di berjewendiya komelgehê û civakê de ne. Wextê komelgeh û civak pêk ve kom dibin û tengav dibin li ser vî karî, dê yekser Desthilat çi ketin dê bi kêşeyeka meztir ji vê peyda ketin. Belkî dê kesekî teror ketin bi navê terorîstê terorîsta ev karê henê kir da ku komelgeh û civak van biryarên hikmetê dayîn ne di berjewendiya miletî de ji bîr bikin û bên terorîkirina Terorkirina vî kesê yê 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 xudanşiyan yê berniyas bigerin an jî rojnamevanekî dê terorken û dê bijin vana terorîsta ev miroveyê terorkirî û dişnîka milet bi vî vê kuştinê ve mijîl bî careka dî dê milet daxwazê ji hikmetê ketin dê wan qeyranên yên an wan biryarên hikmetê dayîn. Hemiya ji bîr ketin û dê daxwazê ji hikmetê ket ku hikmet bikujê di vî kesî peyda ketin an jî aşkera biketin. Û belkî yanî tu eger temaşa key û hizrêt xwe bikey û eve eve pêzanîneka am e li hemî dinyayê ev rastiye ya hey. Her cihekê kesek bête terorkirin di nav her hikmetekê de, eger di mawê şev û rojeka de ew terorîst e an ew bikuje neyête aşkerakirin, divê tu baş bizanî ku destê hikmetê bi xwe yê terora vî kesî de heye. Eger ne, di hîç welatekî de nîne di mawê şev û rojekê de bikujek neyête aşkerakirin. Û ev e rastiyeka jiyana Hemî desthelatê ye. Lewma jî di vê dirkê de divêtin wextê em bibînîn ku desthelat bi kêşeyekê, arêşeyekê peyda diket, em neçîn dîf wê kêşê û arêşê bikevîn. Em hispîçek mêşkê xwe, eqlê xwe bi kar bînîn, bilivînîn, bêjîn ka bo çî hikmetê ev kêşe peyda kir. Çunkî eger em mêşkê xwe nelivînîn, kar bi mêşkê xwe nekeyn, mêşkê mirovî, eqlê mirovî wekî du tiştan e. Êk wekî asinî ye, eger tu kar bi asinî nekey dê jengî bît û eger lewma eger mirov kar bi mêşkê xwe neket, mêşkê mirovî jî dê jengî bît. Mêşkê mirovî anku eqlê mirovî wekî avê ye, eger avê deravek neyête ser û av ji ber neçît, ew ave dê genî bît, dê bihinjêyêt, lewma mêşkê mirovî jî dê vêt rojane tu tiştekî bikeye tê de û tiştek ji ber biçîtin anku tiştekî bêjî da wekî wê avê genî nebîtin. Lewma jî wextê karek tête kirin divêt em gelek bi eqlane vî karî di hist û hizr û bîrên xwe de bideyne xuyakirin ka boçî. Desthilatê ev karê he kir. An ev karê henê bo çî hate kirin û kê ev karê henê kiriye? Merem. Telefonek bo min hat. Heval telefonê dikin. Rastî eger telefon bên deng qet'et bît hêvî dikem kes bo min telefona neket çavê hewe maçî dikem. Li vê dirkê de divêtin em bizanîn ku Behsê xaleka dî geleka giring bikeyin ew xale jî. Demê tu temaşa keye hikmetê me yê li êk dîf êkê gelek dilovaniyê anku atifiyetê ser me de çespînît û dikete dilê me de. Eger tu temaşa bikey di şerê DAIŞ'ê de tu van sê çar sala de çend xelkek yê bêzar bû, çend xelkek yê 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 hejar bû, çend pêşmergehek yê rezîl û melîl bû, yek saetê li ser cadê dirawestiya heta li hîvya teksiyekê an pişta pîkemekê siyar başiya ba pişîte cepheyê. Wextê çû cepheyê jî me dît ku şev û roj kirine hewar û gazî kartek nebû bi telefonê telefona ya ya hevjîna xwe biket ku ez ê sax im an bişte dayik û babê xwe ez ê sax im û ez ê bi selamet im eger tu bêyî û temaşa bikey ev pêşmerge ev fermanber e ev mamosta ye hemî bêyî miaş bûn bê umêd bûn bêyî zewq bûn hejar bûn feqîr bûn ev hemî plankirî bûn ev hemî Ji wê desthilatê têt ewa xwedana vî projeyî, ev proje dibêjinê mind control anku kontrolkirina eqlê komelgehê û civakê anku birêvebirina eqlê komelgehê û civakê. Lewma jî ez behsê eqlî gelek dikem çimkî eger bêto tu eqlê xwe bi kar neînî û tu kar bi eqlê xwe nekey, Kesekî ji te şarazatirê hey an dê hindek te peyda bin eqlê te di berjewendiya xwe de bi kar bînin. Lewma jî divêtin hemî gavekê û em hemî pêkve vî eqlî bi kar bînîn û em pêkve bibîne kesek û evê hizr û bîrên yên cuda cuda bikeyne êk û arasteyî hikmeta xwe bikeyn, desthilata xwe bikeyn da ku pitir em bişeyn destkeftiya bi dest xwe ve bînîn û ku da em pitir bişeyn nehêlîn ku ev hikmeta henê Desalatê li ser me biket bi vî şêwazê yê yê xirab anku bi vî şêwazê neyê rewa neyê dirist. Dê bo me gelek behsê Kurdistanê ken û dê bêjin dijminêt me mezin in û bêhna xwe fireh ken da xelk rexnê neket da xelk mafêt xwe nexwazîtin û dê bêjin divêtin em me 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 gelek bertengaviyet mestiriyê dîtîn, divêt em bêhna xwe ser van çend sala jî, çend van heyva jî fireh keyn, divêt em li bên li ser hizba xwe di bênteng nebîn, divêt em li gel serokê xwe di bênteng nebîn, divêt em piştevanê pêşmergeh û û leşkerê xwe bîn, divêt yanî dê wel teken ku atifiyet kefte dilê te de ku hestê netewî Hêdî hêdî li defte peyda bît. Her çende wan yê mirandî, bes wextê ew pêdivî bin hêdî hêdî dê hestê netewî li defte xurt ken da ku eger tu biçe dîwanekê jî da dê bînî gencek dê xwe nerazî ket dê tu mecbûr bî çunkî hestên te yê netewî pîçekê hatiye livandin tu dê bêje wî gencî divêtin tu Bêhna xwe firehkeyî divêtin em li gel vê desthilatê gelek dijwar nebîn, divêtin em bizanîn ku em ê di şerî de, em ê di dijî terorê kar dikeyn û heta dîmayîkê. Û ev e jî bi rastî karekî neyê ne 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 di berjewendî de ye û ev e jî bi rastî ev karên hene hemî tesîrê li mişkê me yê navxweyî dikin anku tesîrê li eql il batin dikin anku tesîrê li bîrdanka bîreweriya dikin ewa ewa em bibêjînê eql il batin ew ew mêşkê mirovî yê lawaî ev ê ne tizra mirovî de wextê behsê hestê netewî tête kirin bo te bîra şehîda tête bîra te wextê hestê netewî tête bîra te an êk bo te diket û bêjît Bîra Enfala, bîra Helepçe, bîra 8000 Barzaniya, bîra 182 000 kesên enfalkirî û bîra kuştina ya ya genc û cihêlên me tête bîra mirovî ji ber hindê em bêhna xwe li desthilatê fireh dikin lê desthilat di bin perdeyê de her hîlê dixwe diket û her karê dixwe yê dijî komelgehê diket û dijî miletî diket û jiyana vî miletî xweş naket û jiyana vî miletî berev pêştir nabet û eve bi rastî jî karesatên gelek gelekî mezin in divêtin ev kesên henê bizanin ku ev rûke An ev deselate bizanît ku ev rûke em dizanîn wana bernameyekî hey dibêjinê mind control an ku ettehekküm bî şuûb an ettehekküm bîl uqûl li îdareti şuûbî wel mujtemaat û eve xiyanet e û eve xedr e. Ev bername an ev proje yê hatiye danan ji bo diktatora ne bo welatparêza. Eger bêto em temaşa keyne ev rûke Kak Mesrûr Barzanî wek Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê an jî Birêz Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê em dê bînîn ku ev ê tenê kurên du şoreşgêran e, kurên du kurdperweran e, em dê bînîn ku ev e neviyê Mela Mistefayê Barzanî ne. Ji ber vê çendê. Evên henê mirovên şoreşgêr bûn, evê te ne pêdivî hindê ne bi rêka mind control miletî birêve ben û komelgehê berev paşkeftin û û cehaletê ben, nexwêndewariyê ben û me berev diktatoriyetê ben û me berev hejarbûnê ben, me berev feqîratî û kirêdariyê û û bêqîmet ken. Bi rastî jî eve karekî ne di berjewendiya wan de ye, berî ne di berjewendiya miletî de bît. Ji ber vê çendê jî divêtin ew pest û hizr û bîrekî şoreşgêrane wek karker û xebatker ew me bi rê ve benda ku em wa di bîbîka çavê xwe de bihewînîn û em wa bi serok û rêberê xwe bizanîn û em li ber fermana wa hemî gavat amade bîn dijî tirk û ereb û farisa dijî her dijminekê dijî miletê kurd rabîtin em Bi serkêşiya we berev azadbûna welatê xwe biçîn, em bi serkêşiya we berev Kurdistaneka ya ya serbixwe û avadan biçîn. Lewma jî divêtin ewên he ev desthelate hindekî çavê xwe li xelkê xwe veketin, hindekî destê xelkê xwe bigirîtin, xelkê xwe ji vê hejariyê û van qeyrana qurtal biketin da ku em bişêyn pêk ve bijîn û berev Kurdistaneka ya pêşkeftîtir biçîn. Rastî jî gelek xalên giring yê teyn xaleka dî jî ji ji geleka giring e û li def min bi rastî jî ev xala henê şengistê hemî xalên yên vî babetî ye ku ew jî xala paşêxistina miletî Anku et-techîl bi erebî dibêjinê ku heke te vê tu miletekî bi paş bêxî, eger tu te vê tu miletekî nexwêndewar bikey, eve jî di hendeset el-uqûl de ya hey an jî et-tehekkum bil-uqûl de ya hey ku eve jî bernameyekî kujek e. Li vê dirkê de çend çend xalekên gelekî giring in min divêtin ez li ser rawestîm û bo heweyên hêja aşkera kem ku desthilat Bi çi şêwe dişêtin xelkekî paş bêxît û nezan biket û berev jîngeheka nezan û paşkeftî û kevneperist û olperist bibetin. Ya êkê xêzanê diherifînît, ya duê mamostayî bêrêz diketin, ya siyê ragihandineka ya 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 lawaz û ya ji ya giringtir di vê ragihandina lawaz de Kesên pêşeng û kesên qidwe û kesên pêşkeftî û kesên zana û bispor û jîr û zana vana paş têxin, bêqîmet diken, hejar diken, rûmetî nadenê, ji karê wa der diken, firê dikene ber derûkê yê yên nezana û wana pêdivî kesên bêaqil û nezan diken û bi rastî jî eger tu bêyî û temaşa bikey were em min rêz hene ji bo mamostayên berêz lê sedê Pitir ji sedê 90 mamostayên Kurdistanê evroke di astê mamostabûnê de nînin. Û eve jî planeka desthilatê ye ku wisa mamostayî bêrêz biket, bêqîmet biket, bêyzanist biket da ku zarokên min û te bi şêwazekî nezanistî berev xwendineka ya xelet bibet û eve bi xwe kuştineka hêdî hêdî ya miletekî ye. Tu were tu serok û rêberê miletekî bî, tu berê vî miletî bideye paşkeftinê û nezanînê û û cehaletê û olperistatiyê û axa û eşîretperistiyê. Bi rastî jî eve karesateka geleka mezin e. Eger tu bêyî û temaşa bikey xwendingehên ehlî yên vekirîn bi defterên dolara eger tu nedey, Zarokê te li ber destê mamostayekî zana naxwînîtin. Eve karesateka geleka mezin e û ewana merem ya bi vê çendê hey. Merema wana bi vê çendê jî ew e ku da zarokê min û te wekî em komelgeh û civak li bin destê mamostayekî paşkeftî û nezan perwerde bibîtin û ev mamostayê nezan û paşkeftî ne di ast de bi şêweyekî nezanistî zarokê me bi xwe dan ketin. Û lewma jî eger tu bêyî û temaşa bikeyî bi xwendingehên ehliyê teyn, ew xwendingehên ehlî dê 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 zarokên desthilatê û serkirda û berpirsa firê kenê û ev desthelata henê an ev berpirsê he zarokê wan di pêşerojê jî de dê bine berpirs û dê bine rêber û dê bine serok û zarokên me dê kevine di bin destê wan de. Lewma jî min divêtin ez gelek dirêj nekem li ser vê çendê. Da ku ez gel hewe gelek dirêj nekem an jî demê hewe zêde negirim. Xaleka dî jî geleka girinkiya hey hestkirina mirovî bi gunehbariyê. Yanî ev ragihandine an televizyon an jî ev kesên kirêgirtî û ev kadirên van ehzaba dê spêdê heta êvarî li ber te danin û dê li ber te rabin û dê bo te. Axivin ku tu gunehbar î, ku tu mirovekê yê sûcbar î di jiyana xwe de, tu sebebê bêşansiya xwe yî, tu sebebê bêkariya xwe yî, tu egerê hindê yî ku tu neyê zengîn î, tu egerê hindê yî ku tu yê hejar î, tu û dê wel te ken heta di naxê xwe de, di derûnê xwe de tu biherifî û eve di zanista di zanayên zanista derûnî dibêjin eger bê tu tu hemî gavekê şiûr nebûnê bikey û qeleqê bikey û tirsê bikey û peydakirina meîşetî bikey tu di nav xwe de dê herifî û dê wireya te ête xwarê û dê menewiyatê te sifir bin û piştî hîngê tu bi xwe dê hest bi kêmatiyê key û tu dê xwe gunehbar key Û kêşa ji vê meztir jî dîmahîkê tu dê wisa bê umêd bî ku tu bi xwe li ser xeletiyêt xwe, hejariya xwe, bêşansiya xwe, bêkariya xwe yê qani' bî û tu bêjî erê wela hema sîçêt min in û tu qani' bibî ku tu gunehbar î, tu qani' bibî ku tu sûcbar î di vê çendê de û tu eve jî di di bi hemî di berjewendiya xwedanê di projê et-tehekum bil-uqûl de ye anku Ew ên ku desthilatê li ser eqlê me dikin. Bi rastî jî ev e jî xaleka geleka girîng bû. Xaleka dî jî ki hey min divêtin ez bi kurtî bo hewe bêjim. Birêzîkirin bi dilnazikiya mirovî yanî yanî bi erebî dibêjinê el-îqtisab el-atifî. Ev xeletiya pêk ya pêk înaye ji ji deryayekê yê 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 dabûnerîta ew jî Bi rêkên bi rêkên ragihandinê, televizyon û govar û rojname û radyoa bi dê dê weken ku kesên neşhejî bînne ser televizyona û kesê neşhejî bînne bikene berpirs û û dê weken ku hunermendên biyanî ku sîngê wê berdaye milêt wê tirîsin bînne ser televizyona wan bikene qidwe û bikene sumbul û bikene hemî tiştek mêşkê xelkî da ku xelkekî bi van kesa ve mijîl bibît û û web web wel wan xel wî xelkî bêtin ku ji mafên xwe nebîte xwedan û û mafêt xwe nexwazîtin û ev bi rêka vê vê çendê dê berê wana dene merqesa evroke heger tu dibînî temaşayê Dihokê bajêrê Kurdistanê hemiya bikey Merqesê lê peyda bûyn, melhayê lê peyda bûyn, qumarxaneyê lê peyda bûyn. Xaseten eva futbolê, qumarê li ser dikin ka kî golê diket, kî dê ferîqe fayde bît, kî dê xisaret bît. Milet cihêl, genc hemî bi vî karî veyê mijîl kirîn û û parên vî miletî hemî wisa hêdî hêdî ji destê vî xelkî derdikevîtin û berê xelkî dene şolên fahîşe û wedikin ku du kes hev jin û mêrek bi hev jînin belê elaqetên ne şer'î digel ê ku du bi kar bînin wekî du kesên faal li gel ê ku du bin û eve jî hemî di kontrolkirina mêşkê xelkî de projeyekî danaye hikmeta me ya Herêma Kurdistanê evroke xal bi xal vî projeyê bi cih tînît û bi rastî jî eve karesateka geleka mezin e û divêtin ev xeletiyên henê di hikmeta bêt de nemînin. Xaleka dî jî gelek ya girîng ya hey demê mirov temaşa diketin desthilat hindek kesa ferz diket ser mirovî. Ew kesên têne ferzkirin jî kî ne? Berpirs in. Berpirsên hikûmî ne, berpirsên hizbî ne, berpirsên ev ê bi desthilatê ve girê dayne. Vî kesî bi kesekê pîroz dibînin, vî kesî bi kesekî şaraza û zîrek dibînin û vî kesî dikene qidwet nav xwe de û ev kesê henê Dê dê êkçîtin xudanê yê yê binemalekê ye û xudanê gelek kesûkara ye û mirovekî maqwîl e û rîspî ye û û rêveberê binemala xwe ye belê heta biçît vî kesî bibînît û û dê bêne wela seydayê nivistî an seydayê kombînê de an seydayê kombîn ya hey an jî mêhvaniyê teyn û heta dîmayîkê ev kesê rêzdar dê welê êt li berdestê vî vî kesê yê yê berpirsê hizbî dê we bê qîmet bîtin ku Mirov hest bi kêmatiyê biketin eve jî ji wireya mirovî û menewiyatêt mirovî têne kuştin. Eve jî dîsa yêke ji projeyê mind control an ku yê tehekum bil uqul an jî kontrolkirina mêşkê komelgehê û û civakê. Bi vê rêkê jî bi rastî jî Ev babete lewma yê giring e çimkî evro ke em li Herêma Kurdistanê yê di vî projê kujek de têyne derbaskirin û ev gotinêt min bo hewekirîn hemî hizrê hizr û bîrêt hewe berev eqlil batin diben anku berev bîr bîrdanka bîreweriyêt hewe diben. Ewa ku bi erebî dibêjinê el eqlil batin. Demê ez van pêzanîna bo hewên hêja radigehînim, bîra hewel wan gotina têt, bîra hewel wan roja têt an wan kiryara têt evêt ku Hikmet Evruke êk li dîf êkê li ser me digund jînî to ser me bi rê vedibet û bi vî şêweyî desthelatê li ser me diket. Û eve hemî jî bi rastî ji bo hindê ye ku da desthelat berdewamiyê bidete desthelatkirina xwe. Ne di berjewendiya miletî de, ne di berjewendiya komelgehê û civakê de, Belkî di berjewendiya ka hizbiya berteng de. Bi rastî jî gelek kes hene meselen di êne gunehbarkirin ji layê desthelatê ve ku ew kesene ew ê ne li dîf hizir û bîrên desthelatê an hikmetê an jî serokî. Lewma jî ev desthelata henê dê vî kesî demê tu ne li dîv hizir û bîrên yên desthelatê bî, tu dê êye îhanekirin, tu dê êye bi ajawegêrî dê te li qelem den, bi îtîlaata Îranê û bi mîta Tirka dê te li qelem den, çi qedr û qîmetî nadene te û ew kesên li gor hizir û bîrên hikmetê anku desthelatê kar diken di vî meşrû'ê Yê yê projekta ya ya ku kontrolkirina eqlî de ew kesên bi li dîf wana diçin, ew in kesên şorişgêr û zana û bispor û jîr û û kesên kurdperwer û kesên kurdayetiyê nîşa xelkî diden û kurdayetî kirî û dê kene sumbul li beramberî vî miletî berê ew kes e koka xwe de rojekî jî kurdayetî nekiriye û rojekê jî Karekî kurdperwerane nekiriye lê tenê ev rûke di berjewendiya hizbê de an hikmetê de kar diket, ew kiriye simbil û kiriye qudwe, lê kesê simbil û qudwe jîr û zana binpê kiriye û piştguh havêtiye û lewma ev rûke jî halê wan gelek nexweş bûye, lewma jî ev rûke gelek kes dinalin ji bo hindê ku rêk bi wan naête danê, ev rûke gelek dinalin ku şol bi wan naête dîtin. Kesên gelekî bispor û şareza hene lê mixabin ew kesên bispor û şareza çunkî ne li gor hizr û bîrên hikmetê kar diken an ne digel dane an jî kî hizbekê danînin ji wî lay naête qebîlkirin û çi rêk û kar bo wî naêne dabînkirin. Mixabin ev karê hene jî kî heyl Kurdistanê. Xaleka dî jî ya hey demê em temaşa bikeyn peydakirina tirsê û sehmê di nav komelgehê de. Peydakirina tirsê û sehmê dê dê bêjin dê DAIŞ êne me an jî dê bên dê karên terorîstî êne kirin an jî dê bêjin yanî dê hindek tirsê û sehmê êxine di nav civakî de ku civak Hemî gava bi tirs bît û qeleq bîtin û dê dê mesela hindek cara jî dê wesa welê êt ku hindek kesa bigirin, bêşînin an îşkence biden an jî dê welê êt ku hindek kesa bê bêyî ku çi sûçekê mezin hebît bigirin û bê seroşîn biken bo mawê çend rojeka da xelkek bitirsî, da xelkek kefte di qeleqekê de û da xelkek hemî gava dîp hizr û bîrên Desthilatê biçît bi rastî jî eve jî xaleka geleka ya ya ne ya kurdperwerane ye desthilat li Kurdistanê ev rûkevî projeyê bi cih tînîtin. Xaleka dî jî ya hey gelek ya girîng ye min divêtin ez ji bo hewe yên hêja bêjim ew jî Hebûn û bihêzkirina ya ya axa an jî ya eşîretgeriyê. Yanî eger tu temaşa bikey piştî 2003 nîka axayê hatîne pêş. Berî hîngê di wextê Saddamî de yanî axa nemabûn. Kesê hest pindê nedikir ku wê he axayê min ew çin li koçka wî rîn nexwarê û îbadetî bo bikin. Ev rûke tu eger bê tu temaşa bikey çinkî di berjewendiya miletî de ye. Milet dê kesekî raketin ku kurê axa ye belê dihî serok caş bû an jî refîq hizbî bû an dijî miletê kurd kar û xizmet û xebat kir. Lê ew dê înin çinkî dizanin ev kesê henê hindek mirov yê li an jî binemal yê li pişt wî dê şên bo bo wê hizbê an bo wî serokî an bo wî berpirsî denga peyda ken an jî dê Kesên wisa dê bo peyda ken ku ew bişên kursîkên perlemanî li xwe zêde ken, dê wî axayî bi sedeha hezar dolar denê ku vî kesî kêşne bin kontrola xwe de û dê hêdî hêdî rî dene vî axayî an vî serokcaşî ku ev. Komelgeha he an ev eşîreta vî axa ve girêdayî hemî di bin sîvera wî axayî ve bin. Da ku sibahî eger bêto hilbijartinek bête kirin ev axayê henê bêjî dengê xwe bidene kê ew milete nebêjît ne û bi nezanîn bi rastî. Eve jî karesateka geleka mezin e heta vê gavê Hikmeta Herêma Kurdistanê koçkêt axa an jî miaşê koçkêt axa didetê û bi rastî jî tiştekî gelekî seyr e. Çend hezar sal e, çend hezar şehîd me dan, çend sal e em ku li bin sîbera axa û şêx û bega nemînîn ev rûke, ew ên ku ev berê me daye kurdatiyê ku şêx û axa û bega nehêlîn ew xwe yê wana şîn diken û wana bi xwedan diken. Eve jî karesateka geleka mezin e bi rastî jî. Min divêtin ez ji bo hewe xala dîmahîkê bêjim û piştî hîngê jî dê heger eger kesekê çi nebîtin ez dê bo hewe li ser vê xalê rawistim ew jî Texdîrkirina ol û ayînî di mêşkê mirovî de an di mêşkê xelkê me de. Eger tu bêyî û tu temaşa bikey, em yên dîrî pêzanîn û zanistê kirîn, em yê paşê xistîn, em yê kevneperist kirîn û em yê oldar kirîn. Meselen, dê kesekî êt em her nanyasîn û nizanîn kî ye. Ev kesê henê Dê dê bi rêka ayînî kene mela û dê bîte mela û çimkî li dîv hizr û bîrên vê hizbê ne an ji vî layenî ne an vê hikûmetê ne. Ev layenê henê dê bi bi milyona dolara serif ket da vî mirovî pêş bexît û dê înî dikete di Heyet Ulema El Muslimîn de û bo mawayekî dirêj dê rî detê û dê Di mehfelên xwe yên yên hizbî û hikûmî de înte bi rêza êkê û di rêkê de tê baxivît û piştî hîngê dê wî hilbijêrin ji bo Serokatiya Heyet Ulema El Mislumîn bi paşî dîvda dê çi ken? Dê vî kesî hilbijêrin, ew hizbe dê vî kesî hilbijêrît ji bo Perlemanê Kurdistanê çunkî ew dizanin komelgeheka Paşkeftî û nezan û cahil dê bi nezanîn dengê xwe dete vî melayî çinkî mela di hizr û bîrê twa de dengê Xwedê ye, baweriya Xwedê ye, baweriya Xwedê û Quranê û pêxemberî ye, ev melayê he direwa naket, ev melayê he rastiya dibêjît, ev melayê henê gel kîj hizbê bît em jî dibîn, eve dê dengê xwe dene vî melayî û mela bi kê ve yê girêdaye bi filan hizbê ve û ew hizbe ew e dê deselatê wergirîtin, hîç xema wê milet nîne û hîç xema wê civak nîne, milet yê xwe yê yê birsî bît an yê rîs bît an yê pêxwas bît an xelk yê deyndar û qerdar û kirêdar bîtin ji bo wê ne gerek karekî giring e, min divêtin di dîmahîka axiftina xwe de bêjim ku. Ev semînara henê gelek ya giring e, hîvî dikem desthelata me vî vî babetê mind control anko kontrola mêşkî li ser me raket, li ser me nehêlît, zilmê li me diket, xedrê li me diket. Em hez nakeyn bi vî şêwazey desthelatê û serkirdayetiyê li me biketin. Em dê di bin sîbera wan ve bîn, em dê di bin xizmeta wan ve bîn. Eger me Yanî cara dî min heftiyadî du mînak gotin li ser Sangafora û li ser Zayid Ibn Sultanî ka çawa xelkê xwe bi xwe dan diken û çawa xelkê xwe ji birsatiyê xilas kir û ji kirêdariyê xilas kir û ji feqîratiyê xilas kir. Bila serok û rêberê di me jî ew kese bin ku ev rike em destê xwe li çavê xwe bideyn û eniya xwe bideyn û maçê keyn û bijînê hewe ev jiyane hemî ev zengînatiye pîroz bît belê me jî bi xwe dan ken. Belê çavdêriya zarokên şehîda biken, belê çavdêriya enfalkiriya biken, belê çavdêriya zîndaniyên siyasî biken, belê kesên birîndar hene, belê kesên yên yên koçberên Îran û Tirka hene, belê kesên feqîr û jar hene, ew in evên vî welatî xwe dikene xwedan û rojê tengaviya de dibine şengiste ji bo avadankirina Kurdistaneke azad û ava û serbixwe. Hêvî dikem min şiya bîtim ez xizmeteka biçîk bo heweyên hêja bikem û ez li vê dirkê de xatira xwe ji we dixwazim. Spas û rêz ji bo hewe hemiya hêvî dikem ku vî babetî şêr biken li dev xwe û vî babetî belave biken da xelkek pitir bibînît. Spas û rêz demekî xweş bo hewe û şeveka xweş bo hewe.